خوش به تماشاوان و بینەرین هێژا بە بەرنامەیەکە تایبەت دەربارەی گەشەدان و مژارێنداوی یەک باکوور و ڕۆژهەڵاتی سووریە تقاومن هەروەها ئێریشێن ku لەسەر هەرێما باکوور و ڕۆژهەڵاتی سووریە تقاومن ئەمێ لەگەل میێڤانا خوا برێز فۆزا یوسف ئەنداما دەستەیا رێڤەبەریا PYD برێز فۆزا ئەم دەسپاس dikin ser vê derfetê ji xwe çavê her kesî li rê ye em dibînin bê ku çil bakur û rojhilatê Sûriyayê giştî diqawime hûn pêvajoyê çawa dinirxînin di nêrîna we de wê pêvajo ber bi ku ve biçe. Nand herema rojhilata navên bi giştî di gelek geşedan hene. Amadekarî tê kirin ku li Îranê bidin û her wiha amadekarî ji bo gelek guhertin di herêmê tên kirin. Ji bo jî yani mirov dibîne ji bo vê plana xwe bimeşînin ev hêzên yê navnetewî û hêzên yê herêmî ji bo xwe yani dikarin di nav xwe de îtîfaqên gelek qirêj çê bikin ji bo van ermancî xwe bi kar bînin pêk bînin û heman demê de jî berjewendiyê wan çi yani tê xwestin li gor van berjewendiya karin yani masîr û çarenûsa gelan jî têk bibin. Nav Sûrî jî yani yek ji ciyên deverên yê herî zêde pevçûn û yani heta roja me îro jî gelek dewlet dixwazin ku li Sûrî nüfuzê wan hebe û yani berdewam bikin. Ji bo jî yani di nav van dewleta jî de dandin û standin çê dibin çawa li ser Sûrî li hev bikin û berjewendiyê xwe bi hev re biparêzin. Yani Sûrî bikin qurban, gelê Sûrî bikin qurban ji bo ku berjewendiyê xwe û ji bo planê xwe biparêzin. Bi rastî tiştê ku îro li Bakur Rojhilatê Sûrî jî diqewime ev e. Yani diyar ku yani hêzên navnetewî ji bo yani ev plana ku ser Îranê bimeşin çavê xwe li ser tiştê ku Tirkî bike mesela digire çavê xwe tiştê ku li ser yani mesela bêjin ji hêla welatekî dinêve mesela çavê xwe digire ser kiryarê hikûmeta demkiya Şamê çavê xwe digire. Yani millet qir bibe, millet bê kuştin, penaber bibe, tune bibe ji bo wan ferq nake çünkü ji bo wan tenê tiştekî muhim e ew jî ew plana godanîne pêk were. Lewma yani ev mijarên ku niha çê dibin yani ji êrişa ku li ser Şex Mexsûdê bigire heta niha ew hicetê ku tên nîşandan hemû hicetên valan e ne hicetên rastin ji ber yani ev salekê gelek nîqaş guftûgo çêbûn peymanê ku wan bi xwe imze kirin têk birin. Mesela îtîfaqîya yekê Nîsanê wan bi xwe imze kiribûn û erê kiribûn. Lê niha poşman bûne. Ji bo jî yani ev meselê hicetê goşt ji ber ku gav nehatiye avêtin ji ber ku îtîfaqî pêk nehatî kê îtîfaqî pêk nanî wan îtîfaqî pêk nanîn. Yani ji bo wê bi rastî mirov kare bêje yani tiştê ku diqewimin berek kes wisa yani şirovakê bi vî rengî neke ku işte wala şam pir xurt û şam pir yani bihêze û karîbû veya bikire na yani destekekî desteka heyî encama ev tewazunatê ku îro di herêmê de ji bo ku Sunnî û Şîîya li hemberî bi hev bidin şerkirin soz hatin danîn ji bo ku ev planaya Sûrî rol bilîze divê planê de rol hatî dayîn. Heman demê de ji bo ku Tirkî divê veya de rol bilîze ji bo li hember Tirkî kiryarên Tirkî bêdeng tê mayîn. Yani evana hemû bi hev girêdayîne ji bo jî şerê ku li hemberî me hat kirin ne şerê hikûmeta demkî ev şeraya şerekî hêzên navnetewî jî tê de beşdarin hêzên herêmî jî tê de beşdarin bêdengiya wan tê mana ku şîrîkin divê planê de. Yani qesede ku bi hezaran şehîdan ji bo parastina mirovahiyê ji bo parastina yani tevayê Sûrî û tevayê herêmê ji bermahiya yani bermahiyên Daeş û her wiha ji Daeş îro em dinarin
mesela yani gelek metrsiye pir mezin jî çêdibin li ser bi mijara Daeş vigirê dayî bi mijara em bêjin yani medeniya vigirê dayî kes dengê xwe nake. Ev heya tiştekî tesadüf e. Yani xuyayê ku li hevkirin çêbûne û evan li hevkirina jî bêguman li hevkirinên gelekî qirêjin û di van li hevkirina de dijminatiya gelan esasatî girtin. Dijminatiya jina esasatî girtin. û xıyanetekî pir mezin bi rastî xedirekî pir mezin hat jiyan kirin. Yani cîhan hemû deyîndarê şervanên qesede û şervanên yêpejen in. Lê niha ew yani dewletê got em deyîndar îro li hemberî vê rewşa gotqewime, komkujiya gotqewime bêdeng dimînin. Ev heya jî mirov karibê ji yani di serî de ev xıyaneta got hat kirin ew tekoşîna got li hemberî Daeş û tekoşîna got di van sala çêbû xedir pê hat kirin. Her wiha yani mirov karibê jî yani ev keda got hat dayîn jî heta dawiyê bêhurmetî û bi kiryarên gelekî axlaqsiz dünya nêzî vê rewşa got niha li herêma me qewime nêz dibe. برێز پۆتاش خوا جارێک ئەدن ئەم بەحسا مجارە دێرحافر و مەسکەنێ جی بکەن خۆمە دیت دەربارەی وێدا اتفاقیەک چێبوو بریا دەولەتێن گەرانتۆر و نابەرا فەرمانداری گشتیە قەسەدێ و حکوومەتە دەمەکیدا لێ جارێک ئەدن مەدیت ئێریشی وێ دەرێ دەست پێکردن گەلو ئەرمانجی وان کەسان چ بووش خۆمە دیت جی بەریاک و شەروانێ مەژ وێ دەرێ vekşin van kesan êriş kirin. Ev nîşane Yani ev nîşane pîvanê ev bi cuma nîne yani ittifaqek hatî kirin min got yani ittifaqya dehê adarê jî ya yekê Nîsanê jî têk birin veya jî têk birin. Yani mere nikare bawerî bi axaftinê wan bike. Çünkü axaftin tiştekê feil tiştekê. Axaftin tiştekê tiştê ku di jiyanê de di pratikê de pêk tê tiştekî dinê. Rast yani normalde 48 saat hatibû diyar kirin ku hêz ji wê derê xwe vekşîn. Servî esasî jî yani qesede plana xwe çêkiribû lê hîn jî yani quwet nehatibû vekşandin ew bûn yani ketin alanê de ê veya yani ev ê wan diyar kirin bi rastî yani çi qase em bêjin axaftinê wan sistema wan pergala wan çi qase yani ciddiyeta wê heye yani ev ê wan rastiya wan diyar kirin yani. Di şera de jî ew ê wê hene. Yani axlaqekî şer jî heye, qanûnekî şer jî heye. Lê cim wan ew e wiha nîne yani. Qaîdê yê got gerekî bê yani di şer de jî gerekî mere bigire dest ev jî ewek yani ev jî pîvanek yani. Lê yani bê ku vana qet bidin berçav mesela pir bawayekî hovane wisa derbasbûna alanê çêbû û hemû em bêjin pîvanê yê dandin û standina carek dinê bên pê kirin di mijara dêrhafirê de. Belê birêz pozaş xwe civîna vê dawiya ku li hewlêrê jî çêbû cavê her kesî li wê civînê bû ji xwe li heta anha em bêjin te encamname ji wê civînê derneketiye mijarek li wê derê hatin nîqaşkirin çibûn gelo wê encamnameyê bi çi awayî de. Yani li gor ku em dizanin di wê civînê de li ser çawa carek dinê vegera ittifaqiya dehê adarê nîqaş çêbûyê lê yani veya ji ber ku tarafê Şamê ne hazir ne amadeyî li gor godê payîn îro yani heftin çêbibe di naberî ew berpirsyarê Amerîkî Thomas Barak û naberî hikûmeta Demkiya Şamê de gerekî îro heftin çêbibin û encama civîna do yani îdî çi bi wê derkeve holê. Mirov karibêj yani ew civîn hewldanek bû di naber tarafa de yani ji ber ku ji destpêkê de Amerîkî navbênkarî dikin. Ji bo jî yani carek dinê ji bo aktivkirina yani ittifaqiya dehê adarê wekî hewldanekê bû
Lê mirov karibêj yani do bawayekî şînber tu encamekî berçav jê derneket yani. İdî îro yani em binarin yani wekî piştî civîna gotombara çêbikî wê encamek çawa derkeve yani heta niha tu agahiyê me li ser wê nîne. برێز پۆزاش خواه بەریە چەند کێلیانژی هەتا گوتن و پەیوەندیت نابەرا فەرمانداری گشتیە قەسەدێ و سەرۆکی حکوومەتە دەمگی ئەحمەد الشەرع دەبریا تەلیفۆنێک چێ بووە گەل و حتا çi astiyên bêjin rastiya vê hevpêvînê hebû. Rast riya telefonê de pevînek çêbûbû di wê hevpeyvînê de jî li ser madên wan hinek madde pêşkêş kirbû ser wan madena nerîn xwestibûn yani helwest xwestibûn helwesta ya qesede xwestibûn û ser vê esasî dandin û standinek çêbû ama wekî me got çawa ku yani yê do jî wisa tiştekê şînberew nebû heta niha ew jî yani hinek em bêjin nîqaş çêbûn ama van nîqaşana hîn wisa encamê wê yê şînber li sahê bitayîse guhertinek çêbike veya yani hîn derneketî carek din tekazîl ser veya hat kirin ku gerekê em pirsgirêkê xwe bi diyalog çareser bikin û gerekê em carek dinê vegerin nîqaşê lê yani heta niha helwesta Şamê neyînî yani hîn bi awayekî şînber tu guhertin di aliyê meydanî di guhertin di helwesta wan diçêne bûyî. Belê birêz poza nerîna te de rola dewletên derve di nepêkanîna van peymanan de û va hevdîtinên ku em bêjin careke din hikûmeta Şamê naxwaze hevdîtinan pêk bîne naxwaze pirsgirêka Sûrî çareser bike. Rola dewletên derve di vê yekê de çi ye? Yani li gorî got mere dîrokê jî dest digire yani van hêzên derve naxwazin istiqrar di welata çê bibin naxwazin ku îtîfaq di welata çê bibin. Bi rastî ew polîtikaya ya Îngilîzayê tedî polîtikayek wanî meşhûr di dîrokê de heye dibêje perçe bike birêvê bibe bi erebî jî dibêje polîtikaya Ferruq Tesud yani tu çi qas perçe bike tu ew qasa tixur dibe tu ew qasa hakîm dibe. Yani heta niha jî li gor nerîna me ev berdewam e ev siyaset. Siyaseta ku gelan li hemberî hev bidin şerkirin li welata bêstiqrarî çêbikin sistemên yê merkezî û yê dîktator bînin ji bo ku karibin tehekûmê di wan de bikin her wiha sistemên paşverû bînin ji bo ku her tim nakokî di navberî wan û miletê wan de hebe yani ev e siyasetekî tê meşandin heta roja me îro jî ew siyaset berdewam e belkî siyasetek klasîk e lê hîn jî dest jê nehatî berdan û îro li Sûrî jî heman tişt birêv dişe yani ev bêdengiya ya van hêzê koalîsyona navnetewî bêdengiya welatên herêmê ev wekî etirafı yani mirov karibêje esas bi vê bêdengiya xwe etiraf dikin ku ev jî perçeyekin ji vê polîtikaya tasfiyê û ya qirkirinê ya ku li ser gelê me dimeşe. برێز پۆزاش خوا ji duheve em dibînin ku êrîş Diyarbakir Rojhilatê Sûrî taybet em bêjin milê Tabqa, Dêrzdor, Dêrhafir careke din taybet Reqa jî em dibînin careke din hewldan dikin ku çeteyên an jî şêneyên Daişê li wê derê zindî bikin êrîşê wan heta van kêliyan jî berdewam in di nerîna we de wê ev herêm ber bi kî derê ve biçin yani ev rewşa van herêman taybet Tabqa, Reqa, Dêrzdor wê çawa be. Yani tabii niha rewşekî nûh bixwe yani derket holê îdî di jinapê ve di dandin û standina dûvana zelal bibin lê ermanca vê êrîşê têkbirina rêvebiya xweser bû ermanca vê êrîşê têkbirina yani bi rastî peymana civakî ya godnav gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî de hatibû pêşxistin karî bû biva modelek ji bo tevahî Sûrî. Lê yani naxwazin ku Sûriyekî demokratîk bê ava kirin naxwazin Sûriyekî azadiya jin tê hebe bê ava kirin naxwazin Sûriyekî bibe model ji bo tevahî herêma Rojhilata Navîn derkeve pêş lewma jî yani bi vê ew ê yani bi vê êrîşê esas yani şoreşa Rojava ermanca wê çi ne ji destpêkê de heta niha tiştê ku mirov karibêje ji bo gelan erênî ji bo jinan erênî
hemî dixwazin gotek bibin. Yani rewşekî wa heye. Bi rastî yani divê derbarê de mirov karî bêje yani bêguman halê hazir de gelek yani texrîbatek gelek mezin çêbû. Esas yani di nav eşîra de gelek xwelîsk xwestin çêbikin. û bi her awahî yani êrişekî pir mezin li ser saziya çêbû. Pişt ciyê gotkevênê yani talan dikin. Yani ev jî mirov karî bêje yani nefsa zihniyeta Daeş, nefsa zihniyeta Tundrew ya got berê yani iflas kir carek din tînin ser Sûrî. Niha çawa yani me re eger muqarene bike eyn hukmê Efganistanê çawa kirin yani hukmê Taliban vegerandin Efganistanê bi rastî eynî trajîdî îro li Sûrî jî veya berdewam dike. Destpêkê li ser Elewiya kirin piştre Dûrziya niha jî li ser Kurda wisa dikin. Yani nahêlin ku Sûrî ew bibe demokratîze bibe yani astengin û bêguman yani belkî niha hinek kes derketine dilîlînin hinek kes derketine işte dibe em wan pêşwazî dikin bi kêfxweşî yani ewana tim mana wenînin yani ji ber ku bi rastî hinek însan hene kî tê ji wan re tilîliya dikin yani heqetekî wisa heye yani pir heqetekî em bêjin xerab e ama heye. Yani wextê Hêzê Sûriya Demokratîk çûn bi rastî millet bi hezara millet Hêzê Sûriya Demokratîk pêşwazî dikir çünkü dizanîn ku ew ê wê çi ye ji bo civakê çi temsîl dike. Lê niha hinek kesên ku ji tirsa hinek kes jî hene idrak nakin yani nizanin wê çi bi serê wan werin. Mesela li deverên dinê jî wisa bû. Do hinek video derketibûn heqîqetê datîne berçav yani. Ji xeyrî talanê, ji xeyrî yani mêtingeriyê, ji xeyrî çewsandinê, ji xeyrî işkenceyê yan jî em bêjin sistemekî antîdemokratîk e berê her tiştî yani. Em vê sistemê ne tenê ji bo Kurda, ji bo Ereba jî layık nabînin. Yani her çi xwese van wisa işte bi zanebûn wekî got işte millet gelek kêfxweş e falan çend kes derdikevin û dibêjin evan kesana ji xwe yani bi hêz li ku ji xwe re ber wê vidiçin. Mere wan neyê xapandin. Esas yani wê çi bi serê vî milletî were pir girîng e milletê Ereb ê vê derê milletê herî zêde ew jî pir hat piştgûhkirin di demên derbasbûyî de. Pergala ya merkezî mafê Erebê vê derê jî têk dibir ne tenê mafê Kurda. Divan çend sala de yani ji 2015 û heta niha li her derê sê gela hene ya xwe birêv dibin pirsgirêkê xwe çareser dikin. Yani ez bawerim di vê derbarê di wê yani ji bo milletê Ereb jî pir bi xwe re encamên giran derxînin. Ev rewşek û niha diqewimin. Belkî hinek hene ji wan re def û zirnê didin lê yani ev pergala niha heyî ev pergalaya ne ji bo gelayê. Ev pergalaya ancak gelan bêdeng bikin, serê wan bitewînin, wan kole bikin. Ev pergal ev yani mixabin. Ama yani ji ber ku ew nîne yani ew zanesta ku veya şirove bike û manê bide hinek jî hene ez xwe bawerim ku ji tirsar dikin ez veya bawerim. Lê di encamê de yani ew pergala demokratîk ya Gulbakur Rojhilatê Sûrî yani hatibû avakirin derbeyekî gelekî mezin xwar yani mere veya gerekî bizane yani. û her wiha ew têkiliya di nav gelan de got bi xwînê hatibû avakirin bi veya jî yani ez nabêjim bi temamî têk çûye lê pir xwestin veya derbe bikin. Di nav gela de bêbawerî çê bikin. Yani dixwazin veya isbat bikin Ereb û Kurdek nikare bi hev re bijî.
Na ev ya bêguman yani dijminatiya dina milleta çê dike. û ev ya ne marîfet e, ne tiştekî baş e. Belkî hinek hene dibêjin em jî nizam wisa ne, ew jî wisa ne. Fakat ev ya bi rastî lîstok e. Lîstokekî gelekî mezin e. Hinek veya idrak dikin, hinek jî idrak nakin. Lê li welatên ku ew qas perçebûyîn nav civakê de bêbawerî çê dibe, ew welatana bi sed sala bi ser xwe nayên. Ji bo ve jî yani tiştê ku hat kirin xwestin tuxmê yani dijminatiyê biçînin. Li gor nerîna me tevî hemû hewildanê wan dîsa jî yani bi giştî merevkarî bêje yani neketin bin wê bandorê de. Hinek hene ketin bin wê bandorê ama bi giştî hişyariyek jî divê derbarê de heye û ez bihêvîm ku bi taybet aşîrê Areba, bi taybet rûspiyên wan ew dîrokê baş dizanin. Her tim hêzên desthilatdar xwestine milleta li hember hev bidin şerkirin. û ew jî ji xwe re kêfxweş bibin, ji xwe re bercewendiyê xwe biparêzin. Gerek em neyên van lîstoka. Ev lîstok wê dawiya Kurda jî bîn, dawiya Areba jî bîn. Ji ber ku kes ji vî şerî serkeftî dernakeve. Ev şerê ku xwe li ser fitnê, ser fesadiyê, li ser dijbertiya gelan didirûn şikandin ew şeraya xizmeta kesî nake. û berê her tiştê xizmeta Areba nake. Ji bo wê yani bêguman niha berxwedaniyekî dimeşim. Ev berxwedanî hîn berdewam e. Ew êrîş jî hîn berdewam in. Hîn tiştekin yani nuqta dawî nehatî dayîn. Lê ez vêya dibêjim yani ev lîstoka ku li ser Sûrî tê meşandin lingekî wê pir xurt dixwazin di herêma me de vêya pêş bixînin, mixabin. برێسپۆزە شخوا چارچۆڤەیە شەڕی تایبەت جی ئەم بەحساوێ جی بکەن ئەم دەبینن ڕۆژانە شەڕێکی تایبەتی پر خورد لەسەر هەرێما باکوور ڕۆژهەڵاتی سووری تێمەشاندن تایبەت ئەم بێژن دخوازن رووسپیên herêmê û qesedê bê dijî hevdû şer bikin armancê vakestan Erê wekî me daxuya kirin ermancê wan ev e yani ermancê wan dibêjin eger em di Sûrî bixwazin xurt bin gerekî vanan hevxînin. Yani vekirî ermanca wan. Hemû van dewletên cîranê me naxwazin ku li Sûrî istiqrar çê bibe. Çünkü eger li Sûrî istiqrar çê bibe nikarin li Sûrî nüfuzê xwe biparêzin. Nikarin miletê Sûrî li gorî bercewendiyê xwe birêve bibin. Eger li Sûrî sistemekî demokratîk hebe wê Sûrî xurt be. Ew ji Sûriyekî xurt hez nakin. Sûriyekî bi hev rişar dike. Sûriyekî xwîna hevdû dirjîne. Sûriyekî ku xwe li ser taîfiyetê û li ser mezhebiyetê û li ser nijadperestiyê didirûn şikandin dixwazin. Ermanca wan ev e û plana ku niha birêv diçî jî ev e. Ev plana ji vir dest pê nekir, ev plan ji Sahil de dest pê kir. Bi Dûrziya dest pê kir. Berdewam dike ew plan. Niha serê Kurda ew dikin, sibê Xrîstyana bikin, sibê wê evî ji wê berdewam bike yani. Sibê wê Sunî bi xwe bi hev kevin. Piştî em hemû bana hemî pêk hate temam bû vê ji Sunî bi hev kevin. Wek gelek welatay goçê bû. Yani nahêlin ku herem bi awayekî aram bijîn, millet gelê herêmê bi hev bi awayekî aram bijîn. Yani veya her tim asteng dikin. Hinek jî hene dikevin bin bandora vî tiştî de. Yani bi rastî hinek hene wisa li wan hatî bûne yani wekî ew e wek serxweşa li wan hatî. Wextê ku xwînê dibînin kêfxweş dibin. Yani ew xwese ji însaniyeta xwe dûr ketine. û evana pir bizanebûn di televîzyona de di dijîtal medya de derdixînin ji bo normal bikin. Kuştina însana normal bikin, işkence normal bikin. Bi însana mesela bêjin biçûk xistin normal bikin. Yani û veya jî ji bo dijminatî kûr bibe. Biner mesela hinek tişt hene bi rastî wek birînên bi sed sala dimînin. Yani niha tu însanekî bikujî belkî wisa kîn çê nebe ama tu însana tu heqaret li wan bikê, tu wan biçûk bixîne, tu
kiryarên dervî mirovatî mesela muamele heywanat wan bike ew însan tica teefû nakin. Ji bo wê pir bizanebûn van rêbaza dimeşînin û pir bizanebûn di dijîtal medya de medya civakî de derdixînin ku herkes ji vê bandor bibe û kîn zêde bibe. Kîn zêde bibe, intikam zêde bibe, xwesteka kuştinê zêde bibe. Yani kiryarên Gol Helebê hatin kirin çi bûn? Ev bûn yani. Yani te insanek kuştî tu çima cenazî wê di binayê davêje. Yani jî şehîd ji xwe insanekî got nikare tiştekî bike tu çima tu vê kiryara li hemberî wî dimeşîn. Ama kînek wisa çê bûyî ki yani ew kînaya pir bizanebûn dixwazin ku li hemî derê belav bikin. Diçin mesela bi cenazê hevalê şehîd dilîzin. Mesela pir tiştê got insan naxwaze bê ji bi rastî. Yani ne vicdanê me re radike, ne nefsiyeta me re radike tiştê got mesela dikin wehşiyeta got dimeşînin. Ev erman çi dibêjin ev gel gerek bi hev re jiyan nekin. Gerek bivin dijminê ev. û ez dibêjim veya hinek kes hene pir bizanebûn jî hatine hazirkirin ji bo van tişta bikin. Yek îrada pêk hata dişkînin, çavê wan dişkînin, wan ditirsînin. Ew civakê teslîm werdigirin, ruhiyen teslîm werdigirin, ruhiyen. Yani ji bo jî ev vana hemû pir bizanebûn tê kirin ev şerê taybet. Mixabin pir kes jî dikevin bin bandora wê de. Bi rastî gerekî me re xwe biparêz yani. Nefsiyeta xwe me re gerekî ji van tişta biparêze. Çünkü pir texrîbatekî mezin di wijdanê însan û di şexsiyeta însan de çê dikin, ava dikin. Ji bo jî yani veya planekî pir bizanebûn ji bo ku milletê giheremê li hember hev bidişarkirin. Şerê navxweyî derkev. Ermanca wê ev yani. بريس فوتا جاركتن أمور بحثة خطرية داعش يمكن شخوا تايبت كامبا هول كامبا روج وقال قرتي جه داعش يلبا كروجلات سوري حتى أنا عم دبين جارة جدن لو تفجرا تشتيان لبا كروجلات سوري زيادة دبا حتى أنا هاجي تايبت أمريكا ودولة جرانتور بيدنج معنا قالوا أفيك وخطرية كتشاول جهاني بكه. والله gerekî ev pirsaj ji tehaluf bêkirin koalîsyona navnetewî gerekî bersîva vê pirsê bidin. Yani çima 10 salan hember Daeş şer kirin niha jî wisa wekî got tiştek nebûyê nêz dibin em bi xwe jî vê pirsê dikin. Yani çi mana vî tiştî? Çima ew qase bêrefleks, çima ew qase bêdeng? Yani bi rastî pir tiştekî balkêş e yani ev bêdengiya wan rêveberiya xweser daxuyanî da hatu gotin ku niha mesela 2000 çetê Daeş di hepsê de ne li Reqayê. Eger wê derê lêdan çêbibe ew çêbibin nobetçî ne mecbûrin xwe feda bikin ji bo Daeşiya. Ne mecbûrin yani. Yani ji xwe ev hêzên navnetewî jî û hêzên herêmî jî helwesta wan li hember qesede ev bêdengiya got li hember qesede nîşandan ji xwe rûreşiyekî mezin di dîrokê de. Bêdengiya got îro ji hêla Ewropa û ji hêla Amerîka û ji hêla hêzên cîhanî be rûreşiyekî mezin e, şermezariyekî mezin e wê wisa têkeve dîrokê de. Heta berî veya digotin em hemî deyindarê şervanê Kurdan e, şervanê azadiyê ne, niha jî şervanê azadiyê bi vî rengî tê qetilkirin kes dengê xwe nake. Daeş wê hemî bela bibe li cîhanê kes dengê xwe nake. Em jî dibêjin em ne nobetçiyê kesîn. Herkes berawer berpirsiyartiya xwe rake. Ev berpirsiyartî nakeve ser Kurda tenê. Ev berpirsiyartî nakeve tenê ser rêvebiya xweser. Hêzên koalîsyona navnetewî mecbûrin werin berpirsiyartiya xwe bigirin. Em ne nobetçiyê kesîne, em ne mecbûrin jî nobetê bigirin yani. Em heta niha erkê xwe axlaqî erkê xwe mirovatî dimeşînin. Ji ber ku evana dijminatiyekî mezin bi civaka me kir me veya kir. Fakat yani ew qase mesela bêpîvan ew qase
Nêzîkatiye ki dervê axlaq, dervê yani mirovatiyê em veya jî em jî qebûl nakin yani. û em şermezar dikin. Di serî de hêzên navnetewî yê koalîsyona navnetewî em helwesta wan xedrekî pir mezin dibînin û heman demê de jî eveya tê wateya got planekî pir ciddî heye û ev planaya jî vana berpirsyarên yani. Bixwazin naxwazin, îtiraf dikin îtiraf nakin lê em wisa dibînin yani, gelê me wisa dibînin. Em bi vî rengî digirin dest û ser vê esasî gerekî herkes tevbigere. بريس فوزا حتى أنها جيش خوام دبنين روشا سوريا جارك قدنا أم بحث دانوستاندنا بكن دانوستاندني وحتى أنها بدولتها ترك رهان يا ناج بوتشار سركرنا برسكريكا سوريا بكشتي. أنها جي دانوستاندن هن لند أستاغو yani برسكريكا çare ser bike ne de أستاغو yani Türkiye hem heye hem nine yani esas de piş perde de Türkiye her tişti breve de yani ve hakikateki lê xuyayê wisa jê rol hatî dayîn gotî bike ama pîş perde bike. Yani li gorî got mere dişopîne tev got gelek yani van tiştê her yani îdî di Tirkiyeyê tedî teyarat hene yani hêzên yê dervî dewletê yani jî hindirê dewletê diye got wek dewletê naxebitin hene ew mijarekî cuda ye yani fakat navê wê çi dibe beraber be yani dibêje dewlet ta dervî qanûna û dewlet ta qanûn tê dî di hindirê qanûn de dewlet ta ya dervî qanûn bijî Türk'ün yani tê de ne divê planê de ne û di kiryarê Helebê de pir veya aşkere derket holê yani silahê got kartînin silahê Türkan e rêbazê got pê operasyon dikin ji rêbazê got pê kar dikin gelekî malûmat jî ji mertên em jî keşfa dikin em jî yani diyar ku divê derbarê de yani Türk jî di nav veya de rolekî pir aktif dilîzin yani ji ber got Tirkiye jî naxwaze ku istiqrar di Sûrî çêbibe yani em her tim dibêjin em dibêjin Sûriyekî demokratîk kare bibe cîranekî baş ji bo Tirkiye Tirkiye dibêjin na dibe cîranekî dîktator kare bibe cîranekî baş ji bo min yani ji bo xwe dîktatora hildibijêre Tirkiye sistemekî antîdemokratîk hildibijêre sistemekî navendî sistemekî paşverû naxwe eger tu wer heqîqetê rêveberiya xweser yani di van salê 15 salê got vir rêve bir yek rojê nebû tehdît ji bo Tirkiye yek zerarekî wê ji bo Tirkiye çê nebû lê Tirkiye naxwaze got Kurd bibin xwedan maf binarin ev mersûma ya Ehmedîşşera derketî jî perspektîfê Tirka derketî li Tirkiye çi ji bo Kurda rewatê dîtin ji bo li vir jî ew rewa hatiye dîtin yani çend madde hatin rêzkirin wekî got sankî pir yani serkeftinekî mezin ne wisa ye tu wer heqîqetê yani Tirkiye çawa TRT 6 vekirin niha yani ev hikûmeta AKP here wê TRT 6 jî pêr here aynî tiştî yani ne destûrê de cî digirê van tiştana ne yani tu qîmeta wê ya yasayî nîne ev mersûm sibê dikarî bê guhertin jî damana me çi garantiya me çi fakat çima divê demê de derket ji bo got yani ew bikin yani raya giştî pir zêde rahatsizî çêbû çima Kurd hedef tên girtin hezkirinekî Kurda jî di cîhanê de heye Kurd li cîhanê bûnin nasname azadiyê bûnin nasnama demokrasiyê ji bo got xwe bidin efû kirin ji bo got xwe bidin qebûl kirin vayê me pir mafê Kurda me işte elan kir û vayê evana hemû ji bo got raya giştî pê bê xapandin ev gavana tê navêtin di li vê derê Kurda dikuje di li vê derê jî dibêje Kurd milletê asîlin esalet li ku derê ma ka esalet di li vê derê
Kurda işkence dike, tu bê welat dike, tu bê mal dike, tu penaber dike, tu hemû rengê heqaret êlê dike, tu muamele heywana pêr dike, li vê derê jî dibêje mersûm derketiye, vay çi dünya, yani em xwe nexapînin. Kurd ne Kurdê berê. Ew Kurdê got hema ji her kesî çepka dixist Kurd ne wisa ye. Kurdê got li vê derê hatiye avakirin ne ew Kurdê got ji her kesî çepka xîn. Mersûmên wisa jî me tetmîn nakin, me têr jî nakin. Berê her tiştî gerekî hürmetê ji civaka me bigirin yani. İnsanê ew qase wehşanîn hatine xistin nav civaka me bi her rengê heqaretê dikin. Piştre jî werin Kurd asîlin, işte kes de gerek dijminatiya Kurdan e ki evan gotnana yani em nikarin xwe pê bixapînin. Yek Kurd bi van gotna nayê xapandin. Kurdê got bi vê bê xapandin jî merê lê tê kev şübhê de. Çi qase Kurd e yani pirsgirêkê veya. Me 15,000 şehîd dane nizanim bera zimanê Kurdî ixtiyarî bi yani hûn ji xwe bixwazin hissakê du hissa hûn karin bizin. Tiştek wisa dibe. Em mafê xwe zimanê dayîkên bixwînin, binivîsînin, jiyan bikin, çanda xwe pêk bînin. Em wê niha li vê derê em wê dikin yani. Dixwazin me vegerînin dema Basê. Yani ev mersûm têvê manê. Têvê manê tu evekî nuh tê nîne yani. Ji bo Kurda tiştekî wê nîne. Mersûm ev mersûmaya sibê bê guhertin. Yekî dinê were sibê em çi zanin? Sibê înqîlabek çêbû. Daman heye. İnqîlabek çê bibe, qediya ew mersûm çû. Çünkü tu aliyekî wê yasayî nîne. Ji bo jî yani em bi van tişta em xwe nexapînin yani. Gerekî civaka me li hemberî ve şiyar be. Partiyên siyasî li hemberî ve gerek em şiyar bin. û helwesta me jî zelal be yani. Em bi van mersûmê bi vî rengî nayên xapandin. برێز فۆزاش خوا gelekî ser malperên civakî û propagandayek û têne kirin careke din wê nexşeya Sûriyê ji nivre were teqsîm kirin taybet Bakur û Jilatê Sûriyê bi çi awayî be? Wallahi ew xwedê got yek ew xarîta çê dikin gerekî mere yani ji wan bipirse ev xarîte li ser çi esasî çê dikin yani. Ser esasekî yani coğrafîk li ser esasê kultûrî li ser esasekî gelek ji bo gelek xarîta derdikevin ser Sûrî. Ama diyar ku qerar girtin Sûrî perçe bikin. Li gor nerîna min jî muqewimatê Sûrî wek yek bimînin nemayî. Milletê Sûrî îdî nema dikarib hev bijî. Tu dudiya tê xebasê nema kar li kêleka hevrûnê. Elewî ku Sunniyek nema kar li kêleka hevrûnê. û heman demê de niha wisa kirin piştî ev bûyerê Helebê yekî Kurd nema kar baweriya xwe bi yekî ji vê dewletê bînin. Yekî durzî nikar li kêleka yekî dewletê rûne. Wisa kirin Sûrî milletê kirin dijminê hevdû yani. û ev hikûmeta demkî bi destê xwe veya kir. û ew berpirsiyar in. Yani piştî van kiryana wê kîl rûyê kê binarin. Mesela çawa wê bi hev re di welatekî bijîn wê çawa bi hev re bibin hemwalatî bi rastî ez pir zehmet dibînim yani. Ji bo jî li gor nerîna min gelek tiştê got Sûrî dikir yek têk çûn. Dînamît xistin bin wê de yani. Dînamît xistin bin Sûrî de. û ser vê esasî wê yani hemû sînaryo tiştekî didin diyar kirin. Qarar girtin got Sûrî perçe bikin ama ser esasê got ev gelana dijminî hev bin. û berpirsiyar ji hikûmeta demkî. برێز فۆزاش خۆمە دیت رێبەریya xweser jî seferberî ragihand ji bo piştgiriya hêzên Sûriya Demokratîk qesede wekî nêm parastina jiniyê hêje bangê we ji gelê Bakur û Jilatê Sûriyeyê çi ye ji bo ku ew jî piştgiriyê bidin hêzê xwe û biware bin heta dawiyê. Banga me ev e. Yani em niha li hemberî êrişekî got tip pîvanê însanî û tip pîvanê axlaqî û tip pîvanê şerra tê nînin. Ji bo jî gerekê em li derdora şervanê xwe bi hev re mil bi mil
ام خو د موزیا ده د خندقه ده د همو قاده تکوشینه ده ام خو بجی بکن هر کس دوی گو به خودان چک هر کس به استثناء جبر گو ام دبن قرقرنه در باس دبن برا کس نبیج işte قصده هی تماما به یپجه هی تماما نه هنک جیهنه قصده و یپجه نکاره خو بگینه هنک جیهنه ani çedibe eriş ani çedibin jibojî her taxa gerek tabura ve hebe her komine gerek tabura ve hebe her komine gerek komitane tabura ve hebe ber fermandar hebe her endameki komine gerek biçi be ve endame ve tabure o gerek herkes biçi yapece pardon hepece heze parasına civaki biçi ve dere çek bigire herkes biçi çek bigire o herkes mevziya xo bizan maleme mevziye mene çepere ye şervana mevziye mene dikane mevziye mene serreka mevzi her der gerek jbo mevzi be em her yek vakti go hareket kir gerek ser esası go ana eriş çebe be ez çipkim gerek usa hareket be em naha دروشکی هبون و تنبون دنه چاوا کو داعش دما داعش 2014 چاوا لسر هبونا ما خطریک مزن چکر و چاوا ما هفدو گرد و ما کوبانه ما رزگار کر آن هاجی همان تشت همان خطری لسر ما هبونا ما هی جبو جی یک چاراکی ما هی او جی شره گل یک çaraki meheye ev jî berxwedan yani rev nizanim çi em veya gerekî ji qamûsa xwe derxînin ciwan gerekî biçin nav refê qesedê cî bigirin jinên ciwan gerekî biçin hemî bibin endamê yepeje ji bo me du tişt hene di roja me îro de دو تشته گو ام اساس بگیرن هی یک خطا زیاد یک خطا دنیز جبو خورتا گرک خطا زیاد اساس بگیرن جبو جناجی گرک خطا دنیز اساس بگیرن او ریکا چارەسەری ریکا گو ام دجمنی خو پی بشکینن او روح زیاد و روح دنیز کار دجمن تک بب دروی ویا ام ورن جهور بیجن و خوش بکن و چیروکا بیجن و نظام چه؟ evet tu fayda venin. Tu fayda venin. Em gereki ve hakikate baş feham bikin. Yani birasti Kurd geleki hestiyarın. Geleki zû bandor dibin. İdi dem hati em guhe xwe bigirin. Guhe xwe bigirin û ermanca me zelal be ji bo zimanê xwe, çanda xwe, welatê xwe, axa xwe em biparêzin û keda şehîdê xwe got bi sala kirin ji bo vala nere gerekî em berxwe bidin. Eger wisa nebe em ê xwe mehkûmî mirinê û mehkûmî koletiyê bikin. Binerin. Niha em di demekî wisa denin ku çarenûsa Sûrî tê diyar kirin. Çarenûsa herêmê tê diyar kirin. Eger me li ber xwe da û me xwe parast û em li xwe xwedî derketin ev dunya mecbûr e ku ew jî kumê xwe deyne pêşa xwe û îtiraf bike. Na eger me dev ji xwe berda û me koletî qebûl kir zaten em musteheqin em kole bijî. Kes jî nayê dilî me naşewt. Wê hîn bêtir pêl serê me kir. Ama eger em dixwazin azad bijîn wê çaxê gerekî em bi îrade, bi ezim û em netirsin û em serê xwe netewînin û em her yek bivin şervanek. Her yek bivin şervanek. Qanûn ev e. Ji bo Kurda tu qanûnê dunîne. Binerin me xwest bi aşitî çareser bike dibe na. Na illa şer. نگو ام شر دخوازن ما شر خواستی فقط شر هاتی بردریه ما هرن ام برون
eger em dixwazin birûmet bijîn wê çaxê em ê li gorî wê tevbigerin. Ji bo jî banga seferberiyê ya got ji bo tevayî pêkhata hatî gotin. Gerekî herkes wê bangê xwedî derkeve, banga rêveberiya Xweser. û heta ne tenê Kurdê Rojava. Her sêperçê Kurdistanê din, Kurdên li Ewropa, herkes gerek ser linga be. Roja man û nemaneyê. Başka navê vî şînîne. Zarokê me pêçekê tên kuştin. Dayîkê me li cada perîşan bûne. Şehîdê me dilî wî tê derxistin. Şehîdê me jin ji bînaya tên avêtin. Ji veya bêtir heye? Ji veya bêtir nîne. Wê çaxê tiştek li pêşa me heye. Ew jî berxwedaniyekî birûmet ji bo jiyanekî birûmet. Banga me ji bo gelê me herkes bi vî ruhî tevbiger. Eger em naxwazin neviyê me, zarokê me wek me bi êş û bi azar bijî gerek em berxwe bidin. Naxwe wê dîrok me lanet bike. Eger em xwedî li erkê xwe dernekevin, wê dîrok me lanet bike. Kes me efû nake. Ji bo wê ez dawiyê dîsa veya dibêjim, sekna Ziyad û Deniz gerekî ji bo me sekna vê pêvejoyê. Ew pêşengê me ne, ew fermandarê me ne. Em ê dibin fermandariya Ziyad û fermandariya Deniz de em ê berxwedaniyê pêş bixînin. Eger me wisa kir, ez dibêjim bawer bikin, serkeftin ya me. برێز فۆزا یوسف داما هەفسەرۆکاتیە پێدی ئەم تەگەلێک سپاس دکن سەروانە خاندنا و بێ دەرفەتێ. Gelek spas sağın. بەێ تەماشەوانی هێژاش خۆ دوێ دەرێدا ئەم گەهشتن داویە خەلەکە خوا حتا خەلەکەکە دن و ببینن ناوا خێر و خۆشیێدا.